Na ji Portugalê Doktor Diyar Reşo mêvanê me ye tevlî konferansa Yekîtiya Bijîşkên Cîhanî bûye. Wê têkildarî wir agahiya me re parve bike. Hûn bi xêr hatin. Şev baş, şev baş hevalê hêja. Ehlen we sehlen. Niha li wê derê rewşa dawî çi ye? Çi agahî li ber destê we hene? Têkildarî bi taybet Bakur Rojhilatê Sûriyê vê konferansê çi îfade kir, çi bi xwe re anî? Belê hevalê hêja ez destpêkê bi xêrhatina we jî dikim jî ev jî wekû cara yekemîn bijîşkê Kurd li her çar berçeyê Kurdistanê tevlî wekû konferansekî ser asta cîhanê giştî navê Rojava hat pêkanîn û wekû yekîtiyên bijîşkên cîhanê giştî ew invitê han çêkirin û şandin dû me. Me jî ew şansê han derbas nekir, kar û xebateke bi salana me kiriye. Em dixwazin him jî em ser cîhanê di vebin, em nas bikin çi rewşa giştî milê tenduristî di, em bi wan parvekin, him jî perwerdekirina a akademî û pirsgirêkên ê tenduristî em bi ser asta cîhanê giştî nîqaş bikin bi wan dewletan êgê em dixwazin fikrakê bidin we ser WMA. WMA jê dibêjin wekû Yekîtiyên Bijîşkên ê Cîhanê Giştî. Ev nêzî em bêjin şaxekî şaxê ê WHO yê a Munezema Siha Alemiyê ye. ya tenduristiya giştî. Ew jî tevlî di naveroka wê de 115 110 bêtir 115 niha çêbû 115 dewlet xwe temsîl dikirin û nêzî 10 milyon bijîşk di nav de ne. Ev jî şansekî pir mezin wekû Yekîtiyên Bijîşkên Rojava tevlî vê konferansê han bû. Di nav re naveroka wê de gelek ew nîqaşin çêbûn ji bo em bibin endamê bi temamî daîmî demdirêjbûn dêndirê vê WMA de. Baş e yanî encamê bi xwe re anî çi bû we karîbû hûn bibin endamê wê yek jî têkildarî pergala a tenduristiyê ya Bakur Rojhilatê Sûrî bi taybet pêşkêşiyê we çêbûn gelo têkildarî vê yekê çi hat gotin? Belê rast e. Di vê konferansê han de şansê me pir mezin hebû û me daw stand bi gelekên bi gelek Wekû em bêjin yekîtiyên ên bijîşkan ê di cîhanê de û dewletê wan de him jî nerînê wan me girtî him jî em nêzî wan bûne him jî me tarîfa Rojava ji wan re kir û sîstema me tenduristî di Rojava de nîqaşekî cedî bû him jî me gor derfet û îmkanê xwe jî me dît jî bi wan kesan re piştî têkiliyê me bi wan re çêbûn wekû erêkirinekê ji me re dikirin dixwazin tev em tevlî wan bibin. Ser asta cîhanê giştî niha halê hazir em bêjin invite han çêbû ji me re ji bo em wekû xwe naskirin bidin bi wan kesa re derfet dan me û em bibin endamê demdirêjbûnê dêndirê WMA de ji xwe dema em bibin endamê demdirêjbûn di WMA de em gelek pirsgirêka jî em karin hel bikin. Hin ji wan wekû ew hisarê ê 15 salana ser me çêbûye û tenduristiya a di cîhanê di giştî pêşketiya a çêbûyî jî ew jî bigê me. Hem jî me ji wan re got jî em protokolên alemî û tevlî tevlî van protokolê ê ê tenduristiyê di cîhanê giştî dibibin. Ev jî şansekî pir mezin bû him jî ji Kurda re him jî ji Rojava re bi taybet û Bakur Rojhilatê Sûrî jî ji ber ev şansekî pir mezin ji me re ji bo îtîrafa cîhanê û wekû Munezema Siha Alemî û Umma Mutehîdê me re çêbibin. Baş e Doktor Diyar Reşo têkildarî konferansa Yekîtiya Bijîşkên Cîhanî ê agahî da me em spasiya we dikin ji ber van agahiyên we. Sera serçava.